Di Kur'ana Kerîm de Xwedê pir caran dibêje bavê we Ibrahîm, bavê we Ibrahîm, bavê we Ibrahîm. Yê Xwedayê Teala di Sûreya Alî İmran ayeta 68 de Hazretî İbrahîm û yên ku tabî wî bûn û ew pêxember û yên ku tabî wî bûn ew herî nêzîkê Xwedê ne. Wê demê bi rastî yên ku di nav mirovan de herî nêzîkê Hazretî İbrahîm bêguman ew yên ku tabî wî bûn û ew pêxember Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û sahabeyên ku tabî wî bûnin. Behsa kesên ku dixwazin bigêjin Xwedê dike. Wê demê em ji Xwedaya xwe re hemd û şikir dikin, em îro ne di nav pir dînan de ne. Em wî dînê yekane dijîn. Bi alemandina Xwedê ji Adem aleyhisselam heta roja qîyametê di kîjan serdemê de mirov bijî bila bijî, eger dînê henîf ku Xwedê fez kiriye bijî, wê teqez bibe Xwediyê beftewariya her du cîhanan. Hûn karin ji vê yekê teqez ewle bin. Mesela niha dinya di nav herc û mercek pir mezin de ye. Hûn televizyonan temaşe dikin. Hûn dibînin ku herkes darê li hev dihejîne. Li bir Resulê Xwedê 1400 salan berê van rojan haber daye. Dema dinya ket nav herc û mercek fîtne derketin û rê hatin girtin. Dema hinek gulmîjî hinekî din kirin, dema mezinan rehma li piçûkan nekirin û piçûkan jî îtaatî mezinan nekirin. Xwedê wê teqez Mehdî bişêne ku ew wê reha dijminantiyê ji wan rake, wê eleya delaletê fetih bike û wê sünneta ku berî min li ser nigah hiştibû, dîsa di axir zaman de li ser nigah bihêle. û wê dinyaya ku bi zilm tije bûye, bi edaletê tije bike. Ji vê yekê bila şüpheya tu kes çê nebe. Bi Mehdî aleyhisselam bi efendiyê me muhterem herkes wê çi fêm bike? Ku dîn tune ne, ku tenê dînek heye, ku Xwedayê Teala me hemûyan bi fitreta henîf wekî mirov afirandiye. Ma xwedîbûna rûmeta mirovbûnê û bektewariya her du cîhanan dijwar e yan rihet e? Di kaînatê de tişta herî rihet e. Çima rihet e? Çimkî Xwediyê me qadirî her tiştî ye. Xwedê ji bo mirovan nemimkün e, lê ji bo Xwedê pir rihet e.